Dema dinya ji bo du deqeyan xweşiktir dibe, em jî kêfxweş dibin. Dema zarok bi coş, bi kêf dilîzin, em jî jê zewqê digirin. Dinya bi vî awayî xweşik dibe, ne bi kuştin, lêdan, tade û heqaretê. Bi vî awayî, bi çawa bi vîdyoyê ku em ê ana nîşanê we bidin. Ev vîdyoyê ku ana em ê temaşe bikin, ji dawetekê ye, ji daweteke Kurdan e. Ew zarokên ku di vîdyoyê de dilîzin, zarokên Kurdan e ji Amedê ne lê li metropolê mezin bûne. Em îro sê deqeyên xwe ji bo wan vedixetînin û em binêrin du deqeyan de ew çiqas kêfxweş in, em ê çiqas kêfxweş bibin. Du deqe bila dinya xweşiktir bibe, kerem bikin em bi hev re temaşe bikin. Belê xweş dilîzin ne, em hêvî bikin hemû zarokên me her dilşad bin û her wisa çanda xwe jî hîn bibin.